Îmro ewa hilbijartin çawa bû, beşdarbûn çawa bû, beşdarvan zor kelecan bûn, gelo ê we çawa bûn? Rast e, beşdarvanan gelek kelecan bûn. Lê ev jî tiştekî gelek normal e. Ev lê em jî piçek bi heyecan li vir dest pê kirin. Ji bo me jî Nû ji ber ku em kêfxweş in ku ev dengên yek û yek tên li vir ji Mêrdînê îro hatîbûn, wana yek û yek gudarî bikin û nêrîna xwe bibêjin. Ji bo me jî zehmet e rastî jî bi karê ku em dikin a mecbûr in hinekan ra me got na ev jî ne tiştekî hêsa ye lê belê bernameyê me roj bi roj xweştir bibe. Maşallah li Bakurê dengxweş û dengbêj gelek hene û ji bo me pir zehmet e yanî dadwerî hindê kat dibêje dil diriq bê. Dibêje bilê a ya ne. Ke dibêjî ne xoman ême xoman azarekê jîn xoman Dilman zehmet e. Karekî asan nîye û ki dibêjî ne destûyê li Mardîn bo nimûne em li Mardîn ew karê dikin îsa dibînîn genc ke dirwa xortê kurd dirwa dilî dişkê ji bo me dilşikandin e bes mecbûrîn dibê bibêjin em baş e em xirap e. Belam bi şêweyekî giştî Min hestim kir dengbêjî baş, dengxweşî baş. Zortir ew ke dilê min î xweş kir enstrûmentê gîtar ligel xurta cewanê nû yê êsta kar dikin zor dilxweş bû bo ji bo min. Wan roja ewal fire xas bû îmro min lezetim bir waqan tuwa û minagirê ke hatin xwendiyan bo me giştiyan sayan qeşeng bû her wa ke kak Ednan wotî waqan ême dilman nehat nebêjîn pêyan welê waqan giştiyan sayan qeşeng bû xweşhalîn ke eyan wînîn min bawerim nakir îmro û min dengxweş bijinowa. Înşallah ke de bernamegê ayendê çe dengxweş firema nevêt. Welê qezawet û dawerîkirdin bo muelim bo kesekê danîşke xerîkê qezawet û dawerêka bê nihayet muşkil e waqan. Min hemîşe jim elawe ber şinaxt û daniş û nazanim teşxîs emane eşê kemekî dîktatorî bê rehm bît ke bitwanî ew gişte ciwanetên bo sa qeşengelo بە بەعزێکیان بێژی نا بە بەعزێکیان بێژی ئەرێ وەلێ مطمئن بن ئەوانەی چ وان نەمان وت کە پێیان سایان قەشەنگ بووە سایان قەشەنگە ئەتوانن ئەگەر علاقەیان نێست ئەدامێ بن حتمما بڕۆن ئەدامێ بن ئەوەن بە خانندە من بە ئیتمینان قەلبیەوە ئێژم پێیان. دەستان خۆش. سەر خۆش بیان. سپاس خۆش. دەستێ خۆم دکارم بهێژم.